Dayika sê şehîdan e. Do ji kur û hevjînê wê şehîdên gundê Tîkan el nahiya Batîfa ku ji aliyê hikûmeta Be'es ve li sala 1988ê hatibûn kîmyabarankirin. Hatin çend koroy min bere xwe dayê birayê min ê ev ê teke. Yê hatîn çitîka. Êkê li wêre riştî êkê li dira riştî çavê wan hinde ne ji ber kîmyayê. Min got bira ka Mirad got wala şehîd bî. Ka Samî got wala şehîd bî ez ketim. Salvegera şehîdbûna 14 pêşmergeyên endamên Rêkxirawa Govende ku di vê rodanê de şehîd bibûn. Enfal bî. Îca me her çar çend qebrekê de û camê re xilas bîn. Piştî yîne çû çend roja hikûmet hat. Îca ew cenaze em nizanin. Avên xabîrî de. Baregayê Minazima Simayîl Tebîrî li vêrê bî. Li vê vê çendirê bî û wextê em çûyîn me ew cenaze cenaze dîtîn ew cenaze me kirin nav xîzî de xîzê ber lêvavê çû xîz siz bî neşiyan axê bikolin û rev bî û alemet revî û em piştêngê sehebîn li vê sîlehê tona ji me li xaniyê Silêmanê Hacî Bedrî veşart. Rejîma Be'es cenazeyên wan li dewroberên Robarê gund veşartibûn. Piştî kesûkarên wan pê zanîn, ji hingê ve bê seroşûn kirin û nehatine dîtin. Pêrabûnên me hemî hatine wergirtinê wek û şehîdên senger parçe zevî pê hatine danê û xanî jî bo hatine avakirinê. Şêwê goristanê ye lê gor di nav de nînin. Ji bêserûşûnbûna hestiyên wan li cihê şehîdbûna wan goristanek ji aliyê bajêrvaniya Zaxo ve li sala 2006ê dirust kiribû da ku sebr û hedara kes û karên wan pê bihêt. Yûsif Mûsa Rûdaw, Zaxo.